Elî Şêxo Berazî ji parêzgeha Reqa bi me re yî nivîskar û lêkolînger e. Mamoste îro xeleka me li ser dewleta Canpûlad e. Ji xwe min got mîrgeh te got dewlet e, çima dewlet berî her tiştî? Bi salan bû dewlet bi carekê de eleqetê xwe bi hikûmeta Osmanlî nema wekî dewletekî serbixwe di salan Sûriya di bin destê wî de bû, Sûriye û Libnanê niha. Belê, baş em ê vegerin destpêka wê. Kengî ava bû û kê ew damezrand, îlan kir? Belê. Em hinekî vegerine dîroka xelkê me wekî Kurd li bakur û li xerbî Helebê. Yanî Em bibêjin parêzgeha Helebê alî bakur û alî xerbî heta em digihine Derya Spî. Hebûna Kurdin li bakurî Sûriyê vedigerê berî zayîna Îsa bi 317 salan. Dibêjin ku Antîgonos sala 317 berî zayîna Îsê Di nêvbera Asî û Intakya de bajarekî biçûk bajarokek çêkir, navê wê li ser navê xwe lê kir Antîgonya. Di pê re ew dever hate hilweşandin, nav hate lêkirin Intakya. Di vê di vê derê de dibê yanî xelkê Kurd di wê deverê hebû ji pêmayê cêşê Aşûrî bû. Wextê Aşûriyan û Roman bi hev re şer dikir piştê we de Kurd li wê der wê derkê hebûn. Ew Kurdana di devera Intakiya de dijîn û di bajarê Intakiya de. Piştî kuştina Antîgonos sala hezar sala 301 berî berî zayîna Îsa careke din em bibêjin jêderên ê xerbî tekîd dikin ku Kurd û Yahûdî li wê deverê hebûn. Eva di Ehmed Wesfî Zekeriya di kitêba xwe Cewle Eteriye fîl Bîlad el Sûriye di rûpela 88 de dibêje. Îcar Kurd li çiya û deştê bakurî Sûriya gelekî six bûn, gelekî wek Ereb dibên kesîf bû, em dibê six. Heta Derya Spî. Di Demên Eyûbî û demê Memlûkî û demê Osmanî de. Ew tişta yanî ê ku hatiye xuyakirin di dîroka wê deverê de. Îcar em herne ser îmareta Benemala Canpolat. Îmareta Benemala Canpolat ku jê re di dîroka Îslamî de dibêjin Îmaret Ekrad Lîwa Heleb û Îmaret El Ekrad fî Mentiqe Qisêr yanî di wê serdemê de di mîrnêşînê malbenda a Canpolat hebû yanî Benemala Canpolat û eşîrê wan e misilman û yê Yêzîdî di wê deverê de ew devera desteser kiribûn û di bin destê wana de bû, kiribûne di îmaret bi navê Mîrnîşîna Lîwa Helebê û Mîrnîşîna devera Qisêr. Wê di deverê di çayê Kurmênc yanî Efrîna îro û devera Latixiyê û devera heta devera Hemayê ew der û dorê din destê wan li ser wa deveran bû ji bilî bajarê Helebê. Yanî ji bajarê Helebê û xerbî de hetanî Hema û em bibêjin derya Derya Spî re hetanî Çiyayê Kurmênc tev de ev her du îmaretê benemala Canpolat bûn ê ku me bi nav kirî. Di dîroka Îslamî de dibêjin ku Ebî Ubeyde bin Cerrah di salê 637 de wextê ku. Ereban bi navê Îslamê welatê Sûriyê dagir kir, bi wê deverê re digotin devera Cûmê. Beladrî di kitêba xwe de Futuhul Buldan dibêje, Calet xiyûlehu yanî xiyûlê Ubeydullah bin Cerrah. Dibêje Calet xiyûlehu febeleget Bûqa we fetehet qura Ecûme we Sermîd. Di rûpela 155an bergê yekem Futuhul Buldan wek me gotî. Di serdema dagirtkirina Ereb ji welatê Şamê re wek me gotî gelek êlên Nisranî û Erebî û Kurdî ji xelkê Bakurî Sûriya nebûne misilman û li xwe dananîn ku ola xwe biguhêrin û bibine misilman tevî em bibêjin hikûmeta Romî bûn wê çaxê û dijî leşkerê Îslamî derketin û bi wan re şer kirin li aliyê Romê sekinîn. Ji ji eşîrên Ereban di wê demê de ê ku li xwe dananîn û û qebûl nekirin bibine misilman Eyad û Texlib û Benî Kîlab û hinek eşîrê din ji bilî me got Kurdan jî Siryan jî hebûn di wê deverê de wana jî qebûl nekir û dijî cêşê Îslamê, leşkerê Îslamê sekinî. Li kîjan deverê Benî Texlib yanî ji kul derdora Efrîn û Helebê tu li ser wê deverê dibêje? Eh. De çima li wê deverê bûn? Ji ber wextê ku Îslamê êrîş kir vana bi şunda vekişiyan. Wextê bi şunda vekişiyan çûne bakurî Helebê. Car te dî ev eşairê ku em dibêjin eşairê koçber bûn. Wextê çûne wê derê ji bo çi çûne wî alî ji bo piştê xwe bidine piştê Bîzanta yanî ji bo ku pişta wan Bîzanta bê kanibin xwe Bîzanta hîmaye bikin xwe biparêzin û li dijî Îslamê, cêşê Îslamê bisekin. Ji ber vî awayî Ev êlên Ereb ji Cezîre Erebiyê çûn wir. Va êlana yanî her serdemekê li ciyakî bûn. Em bibêjin her 20 salan û her 20 salekî ew ha 50 salekî li ciyakî bûn. Ew bi xwe penaber bûn ji alî tewrî jor da hatine qulbey welatê Şamê em bibêjin alî Urdunê û hêda hêda derbasî wê alî bûn. Evna bi ji yanî kevnareyê eşîrên ê ereban in, gelek caran dihatine koçerî û ew jî hinek ji wana berê li welatê Şamê bûn û nesranî bûn, bil esas yanî erebê nesranî bûn. Belê. Fermo bike, berdewam bike. Wextê ku cêşê wan hate hamberî di hevdê serkirdeyekî Kurdan hebû navê wî Eddehak bû. Ew ya li alî em bibêjin bakurî çayê Kurmênc di qel'ekê de bû navê wê qel'ê ereb pê re dibê Cehfere. Vayat taban kî vê ewê dibêje vê mesderî vê ji derê dibêje Erşak Polatyan dibêje El Ekrad fi hukbet el Xilaf el Abbasiye. Em em hin car vir dihatî yanî em hinekî vir erê. Îmaretê Kurdî di wîlayeta Heleb de. Li Dawiya serdema Eyûbî wextê ku me got ku benemala Canpolat û eşîrên Kurdî, Misilman û Yêzîdî ji ber wextê serdemê wan de gelek bûbûne misilman, misilman û Yêzîdî di wê devera di hanê de bîtirî 400 salî ye. Yanî hukmê wan bîtirî 400 salî ye ji ber ku Şerefxanê Bedlîsî dibêje ku di dawiya serdema Eyûbî de va benemala hukmdar bû li devera Qisêrê. Belê. Yekem kesê ku hatî naskirin di dîroka benemala Canpolat de Mend Şah. Bapîrê wana bapîrê mala Can Polat bû û serekê eşîrê kurdî yê îslamî û yêzîdî bû li bakur û xerbî Helebê. Di dawiya serdema Eyûbî de wek dewleta Eyûbî de wek ku me bi nav kirî û di pê re hukmê wan gihîşte wîlayeta Heleb û Şamê. Şeref Xanê Bedlîsî dibêje ku Mend di destpêka xwe de qeweteke gelekî mezin ji eşairê kurdî li dora xwe kom kir û ew leşkerê xwe bire welatê Misrê û li wê derê hukimdarê Eyûbî ewna li ser mîrnişîna wana tesbît kirin li devera Qisêrê. Ji ber vî awayî me got ku yanî wana bîtirî 400 salî hukm kirî. Ji ber berî dewleta Eyûbî birûxê hetanî 1611 ê mîladî. Çê ew devera hanê ku em dibêjin Qisêr lê devera Cûmê jî hetanî ku digihîşte Derya Spî û Kilisê ev devera Siltanê Eyûbî radestî benemala Can Polat kiribû. Şeref Xan dibêje di dîroka Îmaretê Kurdî de rûpela 395an. Destpêka desthilata men de gelek nakokî di nêvbera wî û êlê Êzîdî de derket. Lê kanibû xwe bi xelkê xwe naskirin bidê û hêza xwe bi wan naskirin bidê û kargîriya xwe bi rengekî baş bi wana naskirin bidê û piştî yanî Êzîdiyan em bibêjin serekê Êzîdiyan Nikan bû ew hukma ji dest wî bigirta, piştî mirina Mend kurê wî Ereb Beg pişt wî re ew îmaretana hukum dikirin. Û piştî ku Ereb Beg emrê Xwedê kir kurê wî Emîr Cemal wayî ew îmareta hukum kir. Piştî ku Emîr Cemal jî wefat kir, kurê Emîr Cemal Ehmed Beg ew devera hukum kir hetanî ku dawiya dawiya dewleta Eyûbî di vê serdemê de hatibû. Yanî vana gişkî di serdema Eyûbî de hukum dikirin. Di di pê wefata wî re zarê wayî Hebîb Beg û Qasim Beg wana hukum kir ew devera di 1600 di afwan di 1330 35an de ji ber ku di vê serdemê de Ibn Betuta tê wê deverê tê qisêr û îmareta wan dibînê Ibn Betuta. Ibn Betuta di bergê yekê sefha 92an de dibêje ku ez çûme wê derkê navê emîrê wê mîrnîşînê Elaeddîn el Kurdî bû û qadê xwe jî Şihabeddîn el Ermentî bû. Di pê wê re Hebîb Hebîb Beg wextê ku ew îmarata dikeve bin destê Hebîb Beg zemanekî dewleta ew ê dema wê derbas dibe a Eyûbî û em dikevine serdemê dewleta a Şerkesî yanî a Memalîkan. Memalîkan gelekî xwest ku Hebîb Begê nêzikî xwe bike lê Hebîb Begê qebûl nekir û dijî wan derket û şer digel wana kir û pişt wî re birayê wayî Qasim Beg gelekî hêzdar bû di wê deverê de karibû wek îmareteke serbixwe bijî ne di bin destê Memalîkan de. Yanî hukmê Memalîkan li ser wan tune bû. Di serdema Memalîkan de îmaretê Canpolatî serbixwe bû. Siyaseta di Siltanê ê Memalîkan xwestin ku wê deverê bidine dest Ezzedînê Êzîdî. Lê. Di wê serdemê de bi ser neketin û di wexta ku dewleta Memalîkan jî hate hilweşandin, li vê derkê kurê Can Polat em bibêjin Qasim Beg ku Li Çiyayê Sehyûn bû wê wê çaxê îtîfaqek bi Siltan Xorî re ê Memalîkan re çêkir ê hakimê wê deverê û gelek esker li dora xwe kom kir. Bi bi vî rengî kanibû xwe yanî qet qenaetdan bike bi Siltanê Osmalî Selîmê ê Yekem ku Selîmê Yekem wî li ser hukmê wî li devera Helebê bihêle. Yanî em bibê em qala 1516 dikin wextê Siltan Selîmê Yekem derbasî welatê Sûriya bû. Qasim Beg kurê Canpolat di wê serdemê de yanî hatibû naskirin di cem Sultanê ê Osmanî bi vî rengî di îmareta xwe de berdewam kir. Dê gelek Em bibêjin wezîrên Osmanlî hebûn dixwastin ku Qasim Begê li ser hukmê ê welatê Helebê rakê û hineke din deynê şûna wan. Di vî warî de Ezedîn ew jî bi wana re kar dikir ji bo ku Ezedîn di şûna mala Can Polat keve. Kanibûn bi vî rengî tiştek baniyana serê wî wekî tuhmetekê bûayî tawanbar bikin û li Helebê bê kuştin. Careke din vaya Şerefxan dibêje no Qasim Beg hate kuştin bi Destê vana Ezedîn û wizerayê ê Sultên Şerefxanê Bedlîsî sefha 397 de heta 98 an. Piştî ku hukum hate guhartin û Sultan Selîmê Qanûnî hukum kir, Can Polat careke din hêda hêda vegeriya ser hukmê xwe ji ber ku yanî Qasim hatibû kuştin. Gelekî di şexsiya wî de hêz û merîfet û em bibêjin kargêriya wekî dewletê di kesayetiya wî de didî. Kesayeta Can Polat a. Lê di tirsiya ino hinek hinek nakokî çêbibin li deverê dibêjin senceqekî din dane dest Can Polat. Can Polat ew senceqa qebûl nekir, careke din hinek em bibêjin peywendî digel Wezîrê Siltên kir û careke din karibû xwe vegeranda wekî mîrnîşînê eyaleta Kilisê û wê deverê careke din Can Polat vegerê û xelkê xwe hukum bike. Taban ê em behsa wezîr dikin di wê demê de Hisên Xan e wezîrê ê Sultan Silêman. Ew di devera devera Helebê û ew cihê hanê berê me nav kirî hetanî Hemayê dîsa ew deverana hukum dikirin. Can Polat Di sala 1572 de emrê Xwedê kir û û sed kur li pê xwe hişt. Ji we sed kurî ê hatî naskirin Hebîb Beg û Umer Beg û Ehmed Beg û Ebdullah Beg û Hisên Beg û Cehfer Beg û Xeberfer Beg û Zeynel Beg û Heyder Beg û Xidir Beg. Ku Can Polat wefat kir, Cehfer Beg bû mîrnişînê welatê Kilisê. Wekî ku bavê wî di wesetiya xwe de gotî û bi vî rengî hate tesbîtkirin li dîwana Sultan Murad. Piştî çar salan ji hukmê wî Cehfer Beg çû Diyarbekirê. Em bêjin şerê Osmanî çêdibû wextê ku şerekî giran çêdibû wekî em bibêjin serkirdeyekî eskerî, qaîdekî eskerî hikûmetê Osmanî bi hacetî wî bû. Hinek deverên ku gelek ased bûn wana diçû şer di wê deverê de dikir ji bo ku hikûmet li wê derê bi ser ket. Cafer Beg li riya Diyarbekirê li çiyayê Qereçdaxê li ser hespê xwe dikeve xwarê û dimirê. Piştî wê Hebîb Beg sê salan şûna ew ê şûna Cafer Beg hukum dike. Şûna birayê xwe Cafer Beg hukum dike. Het ew mîr nîşîna ku wê çaxê dibê mîrê mîran di devera Terablusê Şam de 1592 ji bilî hikûmeta Kilisê û leqebê paşa wê çaxê li mala Canpolat hate kirin. Ev jî Şeref Xan dibêje di rûpelê nêvbera 398an de ta 404an. Em werine serdema herî girîng ku di wê serdemê de em îcar em gihîştine dawiya sedsalê şazdan. Ku di wê serdemê de nakokiyekî gelekî mezin di nêvbera mala Canpolat û hikûmeta Osmanî de çêdibe ji ber ku mala Canpolat gelekî bihêz dibe di Sûriye de û hikûmetê Osmanî ti destê wê di wê deverê de namînin êdî bi metirsiyakê dihesê. Sultanê Osmanî di wê serdemê de şerek di nêvberî wan yanî şer di em bibêjin Sinne û Şîe di 1514 de piştî çal dêranê dest dest pê kir ew şerê em bibê taîfî di nêvbera Farisiyan û Osmaniyan de ku dirêj kir heta piştî 1600 û tiştekî Çi êlên misilman hebûn alî şiî koçberî vî alî dikirin û vana jî ê şiî koçberî alî farisê dikirin. Di wê serdemê de di wî di şerî de wezîrê siltên pê re dibê Ibn Cixale xwest ku xwe ji Hisên Beg xelas ke, yek ji zarê Can Polat. Hisên Beg naxwaze yanî berê berê naxwaze ku hikûmet qewîm bibe hikûmeta Osmanî dixwaze hikûmeta Osmanî bişkê ji ber ku nakokî hene di nêvbera wan û hikûmeta Osmanî de dixwaze ku bişkê xwe radigire û narê wî şerî dereng darê yanî wextê ku darê eskerê Osmanî şikestî ye û vedigerê lê Devera Wanê li wê derkê Ibn Cixale li ewê rastê li Hisên rastê dibînê ku tê dibê tu çira dereng mayê digirin û li wê derkê wayî dixeniqînê. Ku Hisên Başa tê kuştin birazê wî Elî Elî Başa Can Polat Tevdîreke gelekî mezin dike li vê derê jî gelek guhartin di dewletê ê Bilqanê de, Ewropa Şerqiye de çêbibûn û li welatê Faris çêbibûn û li welatê Erebî çêbibûn yanî dijayeteke fereh dijî Sultanê Osmalî û hikûmeta Osmalî hatibû çêkirin û tevgerek li wê deverê dibû. Ev e jî behsa Hisên Başa Can Polat di Xelasat el-Eser fi A'yan el-Qurn el-Hadi Eşer Muhibbî dibêje di rûpela 84an bergê didiyan de. Elî Başa Can Polat Em werine ser Elî Başa Can Polat. Elî Başa Canpolat ê ku me got dewleta Canpolatî di welatê Şamê de çêkirî, ez nabêjim ya ez nabêjim Helebê tenê di wîlayeta Helebê de, ez dibêjim li Sûrî hemî çêkir wê welatê Şamê di wê deverê di wê çaxê de wê serdemê de tiştekî navê xwe Libnan tune bû, Libnan û Sûriye herdî yek bûn û di gotina me de jî wênha ew tiştê hanê em bibêjin hûrgulî wê derkevin. Elî Başa Canpolat berî ku Mihemed Elî Başa walî Mesrê bi du salî tevgera serxwebûna xwe kiribû wekî xelkê Kurd di devera Sûrî de û bi taybetî di wîlayeta Helebê de. Demê ku dewleta Osmanî zeîf bû ji gelek aliyan de ev tişt bû derfetekî ji bo ku Elî Başa karê xwe bike û de'wa serxwebûnê bike. Elî Başa di alî diplomasî û alî eskerî û alî lojistî de jî kar û barê xwe kiribû di Sûriye û Libnanê de û alîgirê xwe hebûn û peywendî bi wana re dikir. Di wê serdemê de raperîna wek me gotî Ewropaya Rojhilat dest pê kiribû wekî welatê Bilqan, Yûnan, Hingarya, Albanya, Bosna, Corciya, Meqdoniya û welatê Anadolê bi xwe jî dijî sultên rabibûn, ji bilî welatê Ereban ku di Iraqê û Libnan û Yemenê de jî didî hikûmetê Osmalî rabûn wê çaxê. Ev peywendî di nêvbera wa miletan de ji bo hevkariyê ku şerê dewleta Osmalî bikin, hêza wana gelekî xort kir û bi vî rengî mîrên Mesîhî jî di vê demê de peywendî bi Şah Ebasê Îranê re kirin û Elî Başa û Mala Mu'nî rakirin ku Mala Mu'nî jî wê çaxê di devera Libnanê de gelekî bihêz bûn ku hikûmeta Osmanî birûxînin. Ku şoreşê dest pê kir dijî dewleta Osmanî li wîlayeta Helebê, Ferdinando ê yekem Doqê Toskanya yê mezin Istolekî mezin şande Derya Spî ji bo ku alî Elî Başa û em bibêjin Fexredînê Menî û alîgirê wana bike ji bo rûxandina hikûmeta Osmanî. Li wextê ew tişt bi serî nebû wek ku dihate xwastin û wek ku jê re pêlanek hatibû çêkirin, Elî Başa bi tenê xwe rê li hikûmeta Osmanî girt û welatê Sûrî gişkî kete bin destê Elî Başa. Di wê serdemê de Ibn Sêfa hebû Libnanê, ew jî ji Kurdê Libnanê ye, alîgirê hikûmeta Osmanî bû, şerê Elî Başa Canpolat kir. Şerê Elî Başa Canpolat kir, ji wî bê ku wê Elî Başa Canpolat bişkînînê û hinek eskerê Osmanî jî di wê deverê de hebûn, em bibêjin alî Terablusê. Lê Elî Başa Canpolat peywendî bi Fexredînê Me'nî re kir, got em merî hevdin e û dibê em pişt hevdê bigirin û berê jî ev îtîfaqa di nêvbera me de heye ku em hikûmeta Osmanî qut bikin ji welatê Sûriyê. Bi vî rengî şerê alîgirê hikûmeta Osmanî kirin û Ibn Sêfa ji ber wana riviya û li behrê li gemiyê siwar bû û xwedî xwe li şûna xwe hiştin û mal û milkê xwe li şûna xwe hiştin û kela xwe li şûna xwe hişt. Elî Başa Can Polat birazê xwe anî wekî hukimdarekî li wê derkê li wîlayeta em bibêjin Terablusê kire hukimdar û ew û Fexredînê ê Me'nî. Çûn destê xwe dane ser Şamê û hetanî devera Xezzê Filistîn. Ew deverana gişkî hukum kirin. Piştre ku di vegeriyan di vê serdemê de em bibêjin wekî dewletekê serbixwe bi alîkariya Ibn Sêfa lê serekê wê dewletê Elî Başa Canpolat bû û pere jî wê çaxê çap kirin ku bixwaze kanê îcar li pêmayê mala Canpolat li Helebê bigerê ku çiqas pêmayê wana hene û ew tiştê wana isbat dikin no wek dewlet bû du salan 1650 de hetanî 1670 Û careke din wexta ku eskerê wî şikest ji ber ku hikûmeta Osmanî eskerê wî nêzikî 30 hezarî bû, hikûmeta Osmanî jî 200 hezar esker anî ji bo ku dewleta wî hilweşînê. Û Elî Başa neşikest yanî Elî Başa hate pêşiya wan li Helebê. Elî Başa neşikest wana jê re kemendak çêkirin ku paş de vegeriyan û selehê xwe li şûna xwe hiştin, ji fikra Elî Başa be ku destê xwe dane ser selehê wana, wana jî nîvê wana xwe veşartibû, piştî ku dest dane ser selehan ew ji hawîrdor de hatinekî û bi vî rengî leşkerê Elî Başa di Helebê de şikest. Elî Başa çû cem dostekî xwe ê ku hikûmdarê devera Ewropayê ê Şerqî bû. Ewiya peywendî bi Siltên re kir û careke din çû cem Siltên, Siltên ewiya efû kir û kire mîrnişînê deverekê ji deverê Ewropayê Şerqî, dewletê Bilqanê em dibêjin, hetanî 1611. 1611 de careke din Siltanê Osmanî ji Elî Başa Canpolat nerazî bû û bi dîsa xefkekê Elî Başa hate kuştin li wê deverê. Bi vî rengî dewleta Canpolat hate rûxandin. Mala Canpolat kanibû di nêv êl û eşîrê xwe de xwe veşêrê wekî zarwê wayî û bimînin hetanî 1630 ku di 1630 de peywendî kirin bi Durizî Libnanê re mala Fexredînê Mu'nî. Malbata Fexredînê Mu'nî ji ber ku berê merî hev dine malê Fexredînê Mu'nî divê em Eyûbî ne û Eyûbî vana jî Kurd in yanî merî hev dine wekî em bibêjin wekî netew. Seîd Begê Canpolat û kurê xwe Rebah di sala 1630 de çûne Libnanê û li cem mala Me'nî li wê derkê man û careke din piştî ku Fexredînê Me'nî Duwem wefat kir, ewna bûne mîrnişînê wî welatî çiyayê Libnanê û bûne mîrê Durizyan li wê deverê û dem bi dem nêzikî wana bûn û bûne Durizî û ê din jî zate bînerê me gişkî zanin jê û şinda mala Canpolat kî gişte kîjan astê û heta niha Welîd Canpolat yanî li berî wî jî bavê wî peywendî xwe bi rehmetî Berzanî re hebûn û Kurd in û ji ber ku ev dîroka ti carî kesek nikane ji bîr bike û ev qasa jêderên em bibêjin xerbî û jêderên îslamî li ser vê binemalê û li ser mîrnîşînê wana deng kirine û dema te xweş bê wê bînerê te xweş bê.